Roj baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM lên li ser weşana me ya zindî temaşeyê me dikin yên ku guhdarî me dikin derya FM 103.5 xeleka xwe berdewam bikin beşê xwe yê hevpeyvînî dest pê bikin wekî manî ziman em ê behsa rewşa avê li bajarê Hesekê bikin ji bo vê mijarê jî birêz Sozdar Ehmed hevseroka gerînendeya avê li kantona Hesekê niha li gel min e. Roj baş gelek spas bo vê derfetê. Roj baş ji bo we û ji bo hemû guhdarên radyoya we. Birêz Sozdar destpêkê rewşa avê li bajarê Hesekê çawa ye em vê ji we nas bikin. Ji bo rewşa avê li hundirê bajarê Hesekê ji xwe ji roja 12 meha çara de dîsa stasyona Elok derket dervê xizmetê. Destpêkê pirsgirêkek teknîkî bû. Ji ber zêde kahreba hatibû kişandin ji hundirê stasyona Elok netîca çetan zêde gef û xetê kiribûn zêde kişandibûn. Zerer diya meheta kehrebê di hundirê Dirbêsiyê de. Lê di 24 saetan de karmendê mehetê mehete çareser kirin û dîsa kehrebe dan Elok. Li çetan her xwe dikirin hecet digotin kehrebe nade û qebûl nekirin stasyon bê xebitandin. Ji xwe em bêjin di rewşek wek niha qedexekirina derketina ji derve ye, belavkirinek pir mezin di hundirê Hesekê de heye, veyrûs korona, meha Remezanê ye û av jî tune ye. Ên em bêjin em krîzek însanî di hundirê Hesekê de niha jiyan dikin. Milyon însan tî ye. Bê av e. Ev yanî ev rewş e. Baş e, duh em bêjin agahiya tu ku mehetaya Elok careke din ketibû xizmetê de û av giha hetanî Til Temirê. Hûn ji me re vê şîrove bikin. Çi rastiya vê gotinê ye û her wiha çi li hevkirin çêbû hetanî ku av giha? Ji xwe em bêjin di sê roja de rojane hevpeyvîn çêdibûn, hevdîtin çêdibûn ji bi aliyê Tirk û Çetînî ku bihêlin werşatê kahreba derkevin ev xetên qaçax bibirin ji bona kahrebe xweşî bide elok û elok pêkeve yanî gorî hicetê wan dibêjin kahrebe xweş nade elok xwe hicet bûn. Em dawî yanî hevpeyvînek çêbû gotin em ser du sîstema elok pêxin ser du nîzama him ji nehê sibehê heya nehê êvarî du medexe û 10 bîramê pêxin û bi şevê jî çar medexe û 20 bîr. Lê ev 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 îtîfaqa han jî pêk nanîn yanî em bêjin do gerek şevê ji nehê şevê heya nehê sibeha çar medexe pêxistivana û 20 bîr tenê medexak û çar bîr pêxistibûn. Gava ku medexak û çar bîr be tenê ev gundê ku çeta dagir kirine av wê bigê wa ew jî ji bo mesleheta xwe ji bo ziraeta xwe pê dixin. Yanî gava ku elok wisa bixebite em bêjin elok nayê xebitandin elok zemirandî tenê ji bo raya giştî ji bo bêjin vayê me elok pêxistî vê hejmarê pê dixin. Yanî niha di xizmetê de ye mehetaya elok av jê diherike digihê bajarê Hesekê yan rawestiyayî? Niha rawestiyayî. Di vê pîliyan de rawestiyayî. Baş e, em bibêjin li gorî ku hatiye ragihandin we elektrîk pêşkeşî artêşa Tirkiyeyê kiriye da ku mehetaya elok bikeve xizmetê lê wan av qut kiriye tevlî ku elektrîk we daye wan. Heger hûn ji me re vê bêjin çi rastiya vê gotinê ye? Rast e yanî em bêjin wek îhtiyaca meheta elok bi kehrebê got hemû hêza xwe pêkeve sê mêga ji kehrebe ji me re lazim e. Lê hal hazir û heya heft heşt mêga jî tê kişandin. Tevî ku elok 10% dişixule. Wê demê ev qas kehrebe giş dirij war e. Belê. Behsa rola hêzên Rûsî di vî alî de bikin. Têkiliya we li gel wan bi çi awayî ye? Yani em bêjin hêzê Rûsî jî ev roja çaremîn e di hundirê stasyona Elok qaşoga karibe dextekê li dewleta Tirkiyê bihêlin me heta xweş pêkevin lê hînakê ti tişt nekirin. Tenê axaftina dibin û tînin lê wek hêzekê em bêjin hêzek. Hêzek wê li ser erdê heye, hêzek wê heye kar zextê bike nekiriye. Tenê axaftina dihûtîne. Di vê demê de em dibînin bibêjin hêzên Amerîkî jî balê dikişînin ser vê yekê. Yanî wan jî da ragihandinê gotin em ê zextekê bikin, mudaxele bikin lê ka yanî zext û mudaxele bê xuyakirin gava ke elok bixebit û elok di hal hazirî de nexebitiye. Baş e û we gelek proje wek gerînendeya avê pêk anîne mîna em bibêjin projeya Elhimê, kolandina bîran da ku ev pirsgirêk em bibêjin çareser bibe. Gelo projeyên we bi ser neketin? Yanî em bêjin ew proje hemê projeyek awarte bû ji bo sê mehê havîna çûbûn. Yanî vê ev projek ya armanca xwe havîna par em bêjin bi awayekî derbas bû bi saya va bîra. Li projeyên me yê dijî hîn di xebatê de hene hîn bi dawî nebûne. Em bibêjin niha mekanîzmeya belavkirina avê li Hesekê çawa ye? Sahrîcên we yê avê em bibêjin avê digerînin yan çawa ye? Rastî yanî me rewşa awarte belav kiriye. Li wek ser asta hemî kantonê lijnek a krîza belavkirina avê çêbûye. Ev lijne wek saziya avê zincê xwe tê digirin. Mudîriya Temûyînê ye. Zîraet û nûnerê mecalisa ê nahiyê kantonê. Di vir de ema wek saziya avê li ser milê me dikeve pêdekirina avê û belavkirin di riya nûnerên mecalisa li ser komîna belav dikin. Hûn karê sarîcan dişopînin eger li gorî nirxên destnîşankirî kar dikin yan çawa yî? Ji ber gazin tên ku buha tê firotin. Rastî yanî wek em bêjin sera a bermîl ev girêdayî saziyek din e wek saziya Temûyînê û li gorî agahiyê me lîcanê wan kolana digerin û giras werin ya şikayetê li gorî şikayetê bi karê xwe radibin. Ew kesê ku li gorî biryarê we tev nagere têne cezakirin, cezayên we çi ne? Yan ew girêdayî Temûyînê ye? Ev girêdayî Temûyînê ye. Baş e, ava tê belavkirin, tê tehlîlkirin em bibêjin, mekanîzmeya wê tu ji me re bibêje. Rast e, yanî av tê kişandin, ava ku em belav dikin ji abarê me ji şemokan e. Teban bîr av li wir tê eqimandin, klor tevlê yê dibe, rojane testê vê avê çêdibin û ji nû re tê belavkirin. Di vê demê de em bêjin ku rewşa awarte jî ragihandî têkilî û hevrêzkariya we tensîqa we li gel rêxistinên civaka sivîl, yên mirovî, yên navdewletî her wiha yên xwecihî yê mehelî hene bi çi rengî ne heger hûn ji me re bibêjin? Rastî yanî em bêjin wek saziyên navdewletî ew munezematên duwelî ê ku li hundirê Bakur û Rojhilatê Sûrî kar dike me bang wan kir wek rewşek awarte. Bi sê munezeme hatin bûn alîkar niha ew jî wek alîkarên saziya vêr avê biriya standêra belatin li komî ne. Têkiliyên we li gel saziyên avê yên hikûmeta Sûriyê bi çi rengî ne? We têkilî li gel wa kiriye? Rastî yanî em bêjin wek saziya avê ya hikûmetê çi a rêveberiya xweser be armanca wa yekê peydekirina avê û ji bo vê Yanî tensîq heye ku em karibin çareserî pê bibînin, em karibin zextekê bidin, em elok pêxin ku ji nû ve av biherike. Di vê rewşê de plan, berdêlên we, yedekên we bo ku ev pirsgirêk çareser bibe yan kengî wê pirsgirêka avê li bajêr were çareserkirin? Yanî em bêjin pirsgirêka avê di hundirê bajar de çareser nabe ku stasyona Elok ji destê çeta dernekeve. Yanî berî demekê hevdîtinek bi hevserokê Xaça Sor re çêbû, daxwaziya me jê bû ku me heta terefekî psikiyatrî kevêyê bibe yanî biheyîbînin sazî heye û yê nabe bi têkeve bin destên dijmin de. Em li benda civaka navdewletî ne ku li gorî vî tiştî hereket bike, karibe me heta avê ji destê çeta derxin. Zor spas birêz Sozdar Ehmed, Hevseroka Girênendê Avê li Kantona Hesekê. Gotinek dawî hûn çi dibêjin? Yanî em di riya radya we de van hemû saziyên navdewletî dikin, him Xaça Sor be him mafên mirova bin ku va. Kiryarên dewleta Tirk li hember kantona Hesekê bidin rawestandin yanî em bêjin jiyana 1,2 milyon însanî di xeteriyê de di rewşek awarte de di rewşek wek ev rewşa awarteyî gim jiyan dikin vîrusa koronayê ber bi havînê dir ihtiyaca avê pir dibe û dilopek av tune bi mafê her însanî mafê herî sereta pêdekirina avê û em ban watin gorî vê hereket bikin ku karibin tiştekî wek ji kantona Hesekê bikin avekê em bidin vî miletî. Zor spas Sozdar Ehmed Hevseroka Gerînendê Avê li kantona Hesekê tu bi me re bû diriya xeta me ya telefonê re bimîne di xêr û xweşiyê de. Guhdar û bînerên Bûyer FM xeleka xwe berdewam dikin piştî vê navberê.